Ukrayna û hevalbendên wê dibêjin ku êrişa Rusyaya meha Sibatê tawana êrişkariyê bû ku ji hêla qanûna netewên yekbûyî ve wekî bikaranîna neqanûniya hêzê li dijî devletek din tê binavkirin. Yekîtiya Ewropî roja çarşemê got ku Moskov divê berpirsiyar be. Em pêşniyar dikin ku dadgeheke pispor bi piştgiriya neteweyên yekbûyî ji bo vekolîn û dadgehkirina tawanên êrişê yên Rusyayê were damezrandin. Dadgeha tawanan ya navnetevî ji xwe tawanên şeriyên Rûsî lekolîn dike, di nav de girtina keyfî û kuştina sivîlan, îşkence, destirêjî û armançkirina binêsaziyên sivîl yên Ukraynayê. Lê parêzer Frank Ledwich din destnîşan dike ku Rusya ne imzakarê dadgehê ye. Dadgeha Cezayê ya navnetevî gelek kêşeyên dadveriyê re rûpirû ye. Bi taybetî derbarê tawanên destirêjiyê de. Yekem gav ji bo avakirina dadgehekî taybet dê bi pêşkêşkirina biryarekê ji Konseya Evlekariyê ya Netewên Yekbûyî re pêk were. Ev dê ji aliyê Rusyayê û belkî Çînê ve jî bihêt vetokirin. Ji ber vê yekê dê paşê biçin civata giştî. Civata giştî dê deng bide. Dibe ku ew piraniyê bi dest bixin. Dadgeha nû dê piştewaniya neteweyên yekgirtî bigire. Komkirina delîlan dê tevlî hev be û dê dem bigire. Divêt ew zincîra belgeyan tinabera Putin û hêzên wî yên leşkerî de piştrast bike. Ev dê pir hêsan be. Rusya ısrar kir ku her dadgehek ku lepirtina dagirkirina vê ya li ser Ukraynayê bike dê nereva be. Parêzer Ledwich alîkariya komkirina delîlan li Yugoslavyaya berê kir ji bo dadgehkirina serokê berê Milosevic di 2001 de ji ber tawanên li dijî mirovahiyê. Heman tij hata serê Milosevicê jî. Piştî du salan dema ku hikûmeta wê hevdişiya keyfa Milosevic û çeteyên wî ji holê rabû. û ew bi xwatir daviyê de di dadgeha Heygê hat dadgehkirin. Gelo ev dibe serê Putinê jî em dê bibînin. Cara davên ku dadgeh ji bo lekolîna tawana êrişkariyê hate damezrandin di daviya şerê cîhanî ya duyemîn de di sala 1945 de di dema darozandina Nürnbergê de bû. Alîgirên dadgehê dibêjin ku niha giringek ku Rusya berpirsiyar be. Ji bo Henry Ridgwell rûken eşik dengê Amerîka, Washington.